Li Amedê partiyeka nû a bi navê Partî Demokrata Kurd damezrandina xwe ragihand. Îro bo me projek gelek girîng e. Îroj salvegera Şêx Abdselam Barzanî ye. Îro jî nebiyê wî li ser rêv û rêbaza wî partiyak damezrandine û li Amedê dest bi karûbarê xwe kirine û li ser vê karûbarên Şêx Abdselam Barzanî ew ê pêk herin. Raşîd Akıcı dest nîşan kir ku ew li ser xeta Mala Mustefa Barzanî xebatê xwe bidomînin. Serokê Partiya KDP Tirkiye û da zanîn heta niha li rêya înternetê hemî belgeyên xwe ji bo damezrandina Wezareta Karê Nav ragihandine. Belge di destê wan de hene ku serdana xwe kirine. Lê dest nîşan kir ku Wezaretê gotiye heta niha ku belgeyek wan negihîştiye. Yani ji sala 1956 vir de li ser navê Partî Demokratî Kurdistan gelek partî hatine ava kirin. Fakat bi tebayî emnî şexsiyet bûne. Ji bo em vê şexsiyetê biguherin, em bi hemû bi ciwanan re derketine rê û înşallah em ê vê rêyê serkeftî bin. Me serî lê da wexta şeşeyberê me çû serî li partiyê dan gotin Covid heye em belga bi dest nastînin hûn lazim e ji me re bi mail biavêjin me ji wan re bi mail avêt hemû li cem me mailê me amadekirîne li cem me ye feqet ji terefê İçişlerî Bakanlığı'ya da daxuyanek hat danin got ew tucar serî li ji bo vê partiye serî lê nehatiye dan feqet ew tişt li gel me heye me bi çapameniyev jî par vekir ew ê lêkolînê bikin ka me serî lê daye an lê nedaye yanî tiştê em pir ew bikin ew ê bibêjin ki we serî lê nedaye em ê bike ku a ji we re belgê me wan belgana kabul nakin a ji we re ji nû de belgê me bistîn. Yani em jî Partiya Kurdistanî ne û em li ser rêbaza Mala Mustefa Barzanî em ê karûbarê xwe siyasî berdewam bikin. Raşîd Akıcı serokê KDP Tirkiye da zanîn rojên dawî da medya Tirkiyeyê de gelek nûçe li dijî wan hatine çêkirin ku îdia dikin partiya wan ser derxwaza Tifaqa Komarî a hikûmetê hatiye damezrandin. Ew dijî van îddiayên derdikeve û wiha diaxive. Astengî nihal pêşiya me derketine çend roje me çapameniyê de gava ku par vekir her partiyên siyasî derketin ji xwe tiştek gotin. Wek Kılıçdaroğlu derket got ki Erdoğan hezra vê partiyê kiribû û partiyek nû bi serdevê AKP hatiye damezrandin û ew ê di pêşerojê jî îtîfaka Cumhurê destek bikin tiştekî wisa tune ye ji xwe. Yani damezrandina partiyê wek min got berê di Partî Demokratîk Kurdistan Tirkiye kar dikir di hilbijartina herî dawî de serokê me yên giştî bi serê xwe yanî ji rêveberiya xwe dijî rêveberiya xwe karar send biryar send bi serê xwe kar kir em jî ji hev veketiyan û me îro serî li partiya Nûdayî bi navê Partî Demokratîk Kurd me partiya ava kiriye û di pêşeroja me jî niha îro me yan xwina Amedê amade kiriye. İnşallah berî serê salê em dibêjin divî 15 rojî de wan û Adiyaman û Dêrsimê jî em ê ava bikin û em ê karûbarê xwe dewam bikin. Serokê PDK Tirkiyeyê Raşîd Akıcı got ew rêsname de behsa tu statûyeka siyasî nakin lê di dilê wan de Kurdistaneka serbixwe heye. Wexta tu tuzika xwe de bêje federal yapî dewlet wê dosya te qebûl nake. Esas mühim dilê insana ye. Yani wek prosedür Partî tuzîk û programa me de tiştekî li dijî kanûn û yasa me nexistiye feqet di dilê me de Kurdistanek serbixwe heye. Xedîcan Farqîn, Deng Amerîka, Amed.